بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser ji koçberiya pêxember derzin bi sûd. Ji bo xatirê em mijara xwe bi berfirehî nas bikin, mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mele Silêman Elî, cîgerê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me Seydayê Mele Silêman. Belê Seyda em jî gelekî kêfxweş in di destpêkê de ku dîsa jî tu li me dibe mêvan. Ji xwe mijara me ji koçberiya pêxember dersin bi sûd. Lê berî ku em têkevin mijara xwe, her tiştek sedemek wê heye, sebebek wê heye. Gelo sedema koçberiya pêxember her wiha û heval û hogirî wî dema ji Mekkehê koçber bûn çûn Medînê, sedem çi ye Seyda? Taban Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Taban em giş nas dikin û Xwedê Teala dema ku Pêxember aleyhi salatu ve selam şand di ew mentiqa han jê dibêjin Mekkê Cezîra Erebîye taban ew ciyê han Pêxember Xwedê Teala li wê de wî şand. Xwe Pêxember jî li wê de çêbû li Mekkeyê taban. Dema ku Xwedê Teala rîsale ji Pêxember şand yanî emrê Pêxember 40 sal bû nubuwet wehî daket ser Pêxember aleyhi salatu weselam. Ayeta Qur'ana pîroz tiştê ku daket ser Pêxember ya eyyuhel muddessir qum feenzir. Rab vî barî ku ser te bûyî rab pêk bîn biştaxil ji alemê re bêj Xwedê heyî dev ji îbadeta pût û esnama bikin berê xwe bidin Xwedê Teala tewhîd yanî. Lewra ew mentiqa han kamil îbadeta esnam belkî hinek hebûn bawereya wan bi Xwedê Teala hebû tewhîd li cem wan hebû bes kêm bûn, gelekî kêm bûn. Ji ber vî yekî wek Xwedê Teala ji Pêxember jî aleyhî selat weselam got fesda bîma tu'mer tiştê min ji te xwestî lazim tu pêk bînin. Pêxember jî tiştê ku Xwedê Teala jê xwestî dest pê kir aleyhî selat weselam berê xwe da miletê xwe, eşîra xwe, ehlê xwe çi kesê ku li bajarê Mekkê. Mekkê teban di wê dema han yanî wek dibêjin mentiqak stratejî bû seyda. Ticaret tiştê gelek tê de heyî yanî Ne bes yanî ew şibhil cezîra bû, gelek girêdayî bi mentiqa Faris bû, mentiqa Rûm di wê dema han teban. Pêxember aleyhissalatu vesselam dest pê kir vê merselê han inu îbadeta Xwedê Teala, tewhîd. Teban mezinê Qureyş Ebû Cehil û êdin û êdin vî tiştî qebûl nekir, giş em nas dikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam merhela Mekkî dibêjin 13 sal teqrîben. Ew 13 sal giş çi qeyse pêxember ji wan re digo îman, bawerî, tewhîd, qencî, exlaq bi a pêxember aleyhissalatu vesselam nedikirin. Û tiştê ku pêxember aleyhissalatu vesselam ji wan re digo jî qebûl nedikirin ebeden. Tev wilo jî zulm û tedarî jî li pêxember aleyhissalatu vesselam dikirin û li eshabê pêxember kesê ku baweriya wan hat pêxember aleyhissalatu vesselam eshabê pêxember bûn çend heba bûn evê ê miqabilî wan mezinê Qureyş qebûl nedikirin ev tişt. Wê çi bikin îca? Wê muhawele bikin ino ev tiştê ku pêxember pê hatî bisekinînin. Hew dawa îman û bawerî çêbibe, hew mersela exlaq û qencî çêbibe, lazim em vê tiştê ku Muhammed pê pê hatî em bisekinîn bi çi rengî teban. Gelek gelek muhawele kirin heta yanî tiştê me xwendî tu nas dikir jî gelek pêxember te'diye te'de ez dît û eziyet dît pêxember aleyhissalatu vesselam. Ji ber wilo pêxember di serê xwe digerand ino lazim ez ciyekî ji xwe re bibînim. Ew cî tiştê ku ez pê hatim Xwedê Teala min şandiyî jê qebûl bikin. Lê belê pêxember ev tişt netanî ser ziman, ji wan re nedigot ji bo tiştna ji pêxember çê nekin, belkî kuştin bi wek mersela hicret û koçberbûna pêxember tiştê wilo çêbû ne wilo îsene. Da pîlana amade amadekariya pîlana pêşeroj ji pêxember re çê nekin. Lora di wê demê de wek gotanî ziman gelek astengayî ji pêxember re herwiha ji heval û hogirê wî re jî çê dikirin. Belê. Di vir de dema ku pêxember giha sala 13 teqrîben ji behseta pêxember aleyhissalatu vesselam hel û çare nema. Yani ev Mekke li gor pêxember dî ne ew ciyê ku rîsaleta pêxember lê bela bibe. Lazim pêxember ji xwe ciyekî din bibîne. Berî wê teqrîben bi çend meha bi salek em bêjin du sal teqrîben pêxember du car bi ehlê Medînê rûnişt. Dihatin hecê dihatin Mekkê û wilo yanî bê na deng çê bê hêdî hêdî pêxember wan wan rûnişt û ev mersela îman û bawerî ser wan erd kir û qebûl kirin bi rastî jî pêxember jî hinek şand jî cem wan li Medînê yanî wek em dibêjin tehyî Hazirbûna hatina pêxember li cem wan yanî ew jî xwe hazir kirin ji bo pêxember bê cem wan. Pişra wexta pêxember aleyhi salatu vesselam dixwest dest pê ke û her Medînê berî go ew derkev pêxember aleyhi salatu vesselam ji eshabê xwe re go go berê xwe bidin Medînê. Di vir de em karin bêjin sebeba a yekemîn Çûna pêxember ji Mekkê heta Medînê el-hifaz ala dawa. Mana wê çi ye el-hifaz ala dawa? Yani tiştê ku pêxember aleyhisselam pê hatî dixwaze zêde bibe, dixwaze bela bibe. Pêxember bêtir dixwaze alem berê xwe bidin îslam û îman û bawerî. Li Mekkê çê nebû, lazim ciyek din ji xwe re bibîne. Me ne pêxember berî wê çû Taif. Taif dîsa qebûl nekirin û teadel pêxember jî kirin aleyhisselatu vesselam. Lê belê Medînê bi rastî hazir bû. Û wilo tebîetek wan nermbûn li cem wan hebû. Û ew nêzîkî Cihûwa bûn, tiştê ku dibihîzin ji Cihûwa û pêxemberek wê derkeve. Wexta pêxember ji wan got mersela xwe, got hey tu ney ev. Fe hazir bûn ji mersela îman û bawerî. Dema ku pêxember ji erda îman û bawerî ser wan kir, qebûl kirin û ji pêxember got, got wer cem me, em hazir in, em û zarokê xwe û ehlê xwe em giş li ber te ne. Ji ber wilo li gor ulema dibêjin bê sebeba yekemîn çûna pêxember ji Mekkê heta Medînê ev bû el-hîfaz ala de'wa. Yani pêxember dixwaze tiştê ku Xwedê Teala jê xwestî pêk bîne. Ev a yekemîn. A di dua pêxember aleyhi selatu vesselam hingî bi rastî jî yani zulm û teadiyet dî ser hevalê xwe, ser eshabê xwe. Pêxember ne hêzekî wilo xurt bû di wê dema han heta ku her bisekinî himberî ev senadîdê Qureyş, muşrikê Qureyş bi wan bisekinin, wilo nekin, teadel li van feqîran nekin, zulm li wan nekin, nikarîbû pêxember. Got karîbû ji wan bêje bi ziman, lê belê nikarîbû dîfaekî, dîfaa wan bike. Li gor em zanin diçû dihat pêxember ji ber wan mena ji al Yasir pêxember çi ji wan re digot pêxember aleyhi sebran ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Pêxember aleyhi salatu weselam jî nedixwest ev eshabê xwe bi vî halî bimînin. Yani heta kînga wê bin vê zulmê û teadiyet bimînin. Ji ber wilo ev jî sebeba a di dua dixwest Pêxember aleyhi salatu weselam ev zulm û teadarî ê ku li Pêxember bi xwe hat û li eshabê Pêxember aleyhi selam hat ino ev merhele han xilas bi û herin ciyekî karin mêj bikin, karin îbadeta Xwedê Teala bikin, karin mefhûma ummeta Îslam ava bikin li erdê Medînê. Erê. Rast e. Yanî wek ku ez te fêm dikim Seydayê min ji astengahiyê zêde Belê. yê ku Qureyşiya tanî serê pêxember silavên Xuda lê her wiha ji we astengahiyê zêde ê ku li heval û hogirî wî dikirin û wek yekî jî ew dorpêç jî kiribûn nediştin ku azatiya xwe bibîne ku bi rehetî nama Xwedayî an ola Îslamî li Mekkehê belav bike. Qîma Qureyşiya ji vê yekê re nedihat û Pêxember nerî derfetek zêrîn e li Medînê vê nama Xwedayî, ola Xwedayî, ola Îslamê bi rehetî belav bike. Di vir de tişkê muhim heye yanî tiştê ku pêxember textît dikir yanî ne tiştekî eşwaî bû. Yanî ne tiştekî wela pêxember got wela Medîne heye, Medîne belkî baş in ka em berê xwe bidin Medîne. Mesela ne wilo bû. Mersela çûna pêxember Medîne Taban ew berî heme tişt wehyek ji ba Xwedê Teala bû, lê belê ev wehy ser çi bengeh hat, ser çi esasî hat ev wehy? Ev wehy ser kîjan esas hat? Pêxember berî sê sal teqrîben liqaatên mutekerrir bi ehlê Medînê dikir. Bi rengekî wilo bi sirrî bû. Bi dizî nedarî çav. Pêxember dî inu bilfi'l ehlê Medînê bajarê Yesrib di wê dema han jê re digotin Yethrib. Inu bilfi'l însan in zane ne a yekemîn. Baweriya wan bi Xwedê û pêxember heyî. Nerm in, îştixalê pêxember qebûl dikin. Ji ber vî yekî berî ku pêxember here kî şand cem wan? Mis'ab bin Umeyr. Dizanin Seyda li gor ulemayê sîra dibêjin digo heta pêxember dest bi hicretê kir çû ehlê Medînê kamil. Maşallah. Kamil giş ketibûn İslam. Maşallah, maşallah. Dê û bav, zarok giş ketibûn İslamê. Ji ber wilo pêxember zû zû çû berê xwe da Medînê ji bo ummeta İslamê ava bike li erdê Medînê. Ji bo vê yekê jî dema ku pêxember silavên Xuda lê gihaşt Medînê pêşwaziya wî bi Talal Bedru aleyna. Yanî jê tê fêmkirin Ku miletê wê deverê yanî wek gotî bahweriya xwe bi pêxember anîbûn, bahweriya xwe bi ola îslamê anîbûn, hê pêxember silavên Xuda lê nedîtibûn. Lê belê wek gotî mirov di jiyana xwe de, mirov di jiyana xwe de ji bo xatirê rêgez û ola xwe dibe Biçikî canfîda be an qurbaniya bide. Divê divê hicreta ew dikare bêje koçberiya pêxember silavên Xuda lê. Te çawa dît ev tişta ya? Bi rastî jî Seyda yanî hicreta pêxember ev yanî hedesekî tarîxî bû. Ji ber wilo ana sala hicrî ew sala qemerî girêdayî bi hicreta pêxember aleyhîsselatu wesselam. Çima? Hingî hedesek bûyerek yanî gelekî mezin bû di tarîxa îslamê. Ev bûyer ser çi hatî avakirin? Ser wek te got qurbanî û canfîdayî û tedhîye. Bê tedhîye tişkî nayê avakirin ebeden. Rast. Em dibînin ê ku dest pê kir di tedhîyekî bû Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Bi rihê xwe û canê xwe û ehlê xwe hemû tişt. Pêxember destpêka ku ji alemê re got ku berê xwe bidin Xwedê Teala. Xwedê heyî ev esnam û îbadeta esnam tiştekî nerast e. Dest pê kirin zulm û tadiye li Pêxember aleyhisselam selam. Yani mînakek ez ji te re bîjim Pêxember aleyhisselam selam mêj dikir li dora Kabê yek hat qirka Pêxember aleyhisselatu vesselam girt û wilo heta ji dan heta yani Pêxember dixwest bikujî yani. Rabû Ebû Bekir Sidîq radiyallahu teala anhu hat destê wî girt got çima dixwazî bikujî? Ji ber ku dibêje Xweda yek e. Maqûl insanek qencî ji we dixwaze, exlaq ji we dixwaze, dixwaze berê we bide Xwedê Teala. Hûn vî tiştî bi serî tînin. Em dibînin mana wê pêxember li xwe nenerî. Tiştê Xwedê Teala jê dixwest ew lê nerî. Musteed bû pêxember aleyhisselam rihê rihê xwe û canê xwe bide ji bo xatirê ku ev rîsaleta Îslamê bigihê wan. Em dibînin ku pêxember aleyhisselam dev ji erd û welatê xwe kir. Ev yanî qurbanî û can fîdaî tedhiyeyî. Dema ku pêxember derket ji Mekkê ev iştixalî pêxember got got Allahu ya'lem enneki ehabbu l-biqa'i ila qalbi welewla enne ehleki axracuni minki ma xerect. Pêxember digot yanî ev erdê Mekke ez ev erd Ez tê de çêbûme. Malûm însan hez ji erdê xwe, welatê xwe, cihê ku çêbûyî dike. Ne tiştekî hesanî ku ji erdê xwe derkeve yan koçber be. Giriya Pêxember aleyhisselam got, Min nedixwest ez terka te bikim lê belê min îcbar kirin. Ez nema karim ev îşê ku Xwedê Teala ji min dixwaze ez pêk bînim. Ji ber wilo ez ê derkevim. Em dibînin eshabê Pêxember aleyhisselatu wesselam Ew jî terka tîcaretê xwe kirin. Yanî êgo çûn destpêkê Seyda Hicrê koçberî ne însanekî feqîr bûn, belengaz tişkî wan tune bûn ka em herin Medînê ji xwe şixulek bibin bibînin û em tîcareta xwe jî ji niv diçêkin. Na, kesê go destpêkê derketin ji Mekkê hemûka êgo herî mezin di erdê Mekkê di eşîra Qureyş ê wan ew destpêkê derketin. Yanî ê herî tacir bû, xwedî pere bû, Xwedî milk û emlak bû, însanekî zengîl bû, têr bû, ji wir derket. Ê ma ev însan çima terka erdê xwe dike? Çima terka Perê xwe dike, malê xwe dike. Ji ber çi? Me'no çi deverek teqrîben 400 kîlometr dûrî Mekkê. Û em nabêjin wella ciyekî wilo xweş e çûyî ji bo siyaha. Na. Germ e, sehra e, çol e, belkî bimre birê de û çûyî cem hinek cemaetek ne ew wan nas dike û ne ew jî wî nas dike. Yanî nizan çi li pêşiya wî heye. Bes wexta pêxember ji wan re got ino ev tişt Xwedê Teala ji min xwestî û ez jî ji we re dibêjim lazim e hûn pêk bînin di cî de ew pêk an. Ji ber wilo Xwedê Teala dema ku behsa hicretê kir û tiştê ev Xwedê Teala gelek qedrê hicretê kir ayeta pîroz dibêje İnnellezîne amenû wellezîne hacerû ve cahedû fî sebîlillah ulaîke yercûne rahmetallah yanî Xwedê Teala dibêje ev ji ber çi derketin Lewra çavê wan rehma Xwedê Teala ye, li dilovaniya Xwedê Teala ye. Ji ber wilo terka erdê xwe, malê xwe, zarokê xwe kirin û çûn Medînê. Ev tedhiye ser vê esasê ummeta Îslamê ava bû. Tiştê ku em dibînin ana di Îslam û çixweyê ser giş ji ber ew tedhiya ku Pêxember aleyhisselam kir û eshabê Pêxember. Ji ber wilo jî em dibêjin yanî dersa a yekemîn mero ji hicretê fêm dike û lazim pêk bîne. Ino tiştekî wilo giran, tiştekî bi qedr û qîmet ti carî wilo bi hestanî nayê. Lazim mero tiştekî biqedimîn, tedhiye bike heta bigihê ew hedef û armancê ku dixwaze bigihê. Her tiştek berdêliya wê heye. Berdêliya rêgez û armanc yan ew însanê ku bixwaze rêgez û ola xwe biparêzê wê her tiştî bike qurban. Û jê tê naskirin jî te anî ziman te got ew heval û hogirê pêxember silavin Xuda lê yanî pirê wana ke yanî mirovne maldar bûn yanî wek jê tê naskirin ne her yekê got bi pêxember e koçber bû feqîr bû û tê fêmkirin jî beriya hicretê dema got Ebel Welîd bû û dema hat ba pêxember di hezreta di wek gotî di hidûra apê wî de jî bi haziriya Amî wî barê. Erê got Muhammed çi dixwaze ji me? Kerem Seyda. Yani dixwaz got wê jî bêje. Berî bigihên yani ev Qureyş, eşîra Qureyş taban bêtir yani ê got bi vî karî radibûn bi rastî. Yani dixwestin dijminiya pêxember bikin, dixwestin teadel pêxember yani ehlê Mekkê bajarê Mekkê kamil bû teqrîben illa got kesê got pêxember re bû wekî din eşîra pêxember ê got nêzîk ev teadel pêxember dikirin û eşîrê din. Dîtin ku ev însan yanî. Ji ya xwe venagerî. Rabû hatin cem Ebû Talib. Apê pêxember bi xwe Ebû Talib jî însanekî yanî li gor kal û bava bû yanî li gor kitêbê di nav destê me yanî îman û baweriya wî pêxember bi xwe yanî li gor usûla tewhîd tune bû. Lê her wiha piştgiriya pêxember dikir ji dil. Dikir. Û tu bike neke pêxember sêwî bû di demekê ew pêxember xwedî kir li bin destê pêxember rabû gelek girêdayî pêxember û ji pêxember hez dikir. Mufawedat merhela mufawedat giha piştî ew zulm û tedarî giha merhela mufawedata yanî ka em bidin û bistînin belkî Muhammed em û yên bitefiqin bigihîn sîxetek ino ew li gor xwe bimeşin em jî li gor xwe bimeşin û em tedel hevdû nekin. Em hev re bigihîjin encamekê. Mesela ne wilo yî. Mersela pêxember tiştekî xwedayî. Mersela pêxember Xwedê Teala wî şandî ji bo ew zulm û tedarî li wê mentiqan, li alemê giş bisekine, qut bike. Evaya yanî ev tiştê ku pêxember pê hatî dijî mesleha wan e, berjewendiya wan e. Ne wilo yî. Ê naxwazin tiştê pêxember dixwazin pêk bînin naxwazin. Lazim pêxember ya bisekin neştaxile, ya li gor wan bimeşe ya ji vir here yan a talî çi bû? Wê pêxember bikujin. Di merhela mufawedata hatin cem amê pêxember. Got bine em ê tişkê Ebû Talib em ê du gotin ji te re bêjin ev gotin bigihê Muhammed. Bera hez bike ev gotin jê re bêj. Got Muhammed got dawa pere dike û got rasmalek mezin cem wî çêbi em karin pere bidin heta tu bê bes. Heta bê têrê têrê me. Û got Dawa Muhammed jî meselen bibi serokê me, mezinê me. Bi xwe Muhammed ji yanî Pêxember aleyhisselam ji eşîrakî mezinê Qureyş bûn. Bes got em yanî wilo bi nav em bikin mezinê Mekkê. Got wilo bixwaz jî ti mişkile li cem me tune yî. Em ê ew jî pêk bînin û em ê bidênin. Û dixwaze bizewicî jî em ê wî bizewicîn. A herî muhim li cem me Ev gotina îbadeta Xwedê Teala û tiştên zace ev ji ku anî bera bisekine. Hew bêje. Ê got wela qerar û biryar ne li cem min e. Ez ê vekirim cem wî ka ew çi bêje li gor wî. Hate cem Pêxember aleyhî selatû weselam û ev gotin herfîyen ji Pêxember re ku. Pêxember giriya, hêsir ji çavê Pêxember hat. Rabû ew gotin bi erebî ji Ebû Talib got, Ya em wellahî lew wed'u şemse fî yemînî wel qemere fî yesarî ala en etruke hâzel emr mâ terektehu hetta ehlike dûnehu ew yuzhirehullah. Got mustehîl e. Got erd û ezman û ro û heyv bidin min, got ez terka ev rîsalet ê got Xwedê Teala ji min xwestî bikim mustehîl e. Ya ez bimirim ya Xwedê Teala tewfîq bid min û ez pêk bînim. Hatin hat Ebû Talib ji wan got got ev ev gotinê pêxember. Ê temam mana wê gotin ev haya xeyo ti carî ji a xwe danakiv kam helek jêr bibînin gihan merhela kuştin. Lazim em wî bikujin. Ji ber wilo Xwedê Teala dema got giha merhela astengî yanî xelas li pêxember teng bû Xwedê Teala jêr got haziriya xwe bik ji vir here berê xwe bid Medîne. Ê me ev tedhiye bû. Em bînin mînakek din meselen Hezretê Elî. Elî bin Ebî Talib kuramê pêxember. Di ew şeva han belkî 40 zilam ji derve bûn li hêviya pêxember got derkeve wî bikujin. Di wê dema han pêxember ji Elî re got got til cihê min bimîn û rake bi vê der cihê yanî ev ne tedhiye bû. Ji bo meselen ma Elî feqîr û belkî karîbû nû belkî ez bimirim belkî min bikujin ev gotin ji devî derneket. Nas dike û tiştê ku pêxember jê xwestî tiştekî mezin e. Armancê çi bû Seyda? Armancê nû pêxember silavên Xuda lê dema ku nas kir ev Qureyşî ji 40 bavika da ku pêxember tine bikin aleyhî selatu weselam û xwîna wî jî di nav eşîra de winda bibe pêxember vê pîlanê agahiya wî wilo wek bê pê hisiya bi emrê Xudayî pê hisiya û pê hay jî hebû dema Îmamê Elî Hezretê Elî Kerremallahu wechu li nav livîna xwe hişt û pêxember çû. Evaya mero çi jê sûd digire? Taban evaya wek dibêjin li gor yani tiştê zahiren ino lazim mero çi qeyse Xwedê Teala piştawî bi alîkar pê re bi tiştekî sebeb ev dinyahan ava bûyî ser sebeb sebebî yê. Di vir de Xwedê mana pêxember derket dît got ewana gişt xew de çûne. Yê ne bi hacetî ku bihêl Elî ciyê pêxember bimîne. Ev jî rastî ke. Ne wilo yî. Lê belê dixwest pêxember fêmkirin bid me ino ala merr el usûr însan dema ku dixwaze tiştekî bike lazim hesabê xwe bike ev yek. Dibêjin esbab û musebîbat yanî sedem lazim pêk bîne heta kare ku ev tiştê ku dixwaze bigihê ew tiştê. Tiştekî din heye îca çima hişte ku Elî tenê di ciyê taban Elî wek dibê Kuramê Pêxember aleyhî selatû wesselam wed'ê Pêxember ê daxilî xweş nas dike. Nas dikin û Pêxember aleyhî selam wê derkeve. Ne meqûl her Pêxember yekî din bîn ciyê xwe bihêle ev yek. A di dua gelek tiştin hebûn ehlê Qureyş Mekkê yanî ma inu dijminiya Pêxember dikirin. Lê belê wexta tu diçû cem wan Muhammed kî di cî di wê ji te re bêjin Muhammed es-Sadiqul Emîn e. Yanî xweş wî nas dikin Muhammed haşî haşa pêxember ne derew li cem wî heye însanekî rast e însanekî xwedî exlaq e. Perê wan emanetê wan giş li cem pêxember aleyhissalatu vesselam bû. Di ew merhela hesas me eno giha merhela kuştin. Yanî wê pêxember Bê kuştin ser destê wan. Ew biryar wilo stend, hat stendin, qerar wilo bû. Heta gihan ew merhele jî û baweriya wan pêxember ew kesek li Mekkeyê tune yî emîn wek pêxember. Ji ber wilo perê wan, tiştê wan, emanetê wan, zêrê wan, zîv wan giş li cem pêxember aleyhisselam. Îca pêxember çi dixwest ino dema ku ji vir here Elî bin Ebî Talib ew emanet alem nas dike her yek wê emaneta wî lê vegir. Bine çi xweyse pêxember aleyhisselam. Xwedî exlaq bû yanî wek Xwedê Teala jêr gotî we inneke leala xuluqin karî bû pêxember madam wilo dikin dixwazin heyfa xwe ji min bistînin min bikujin ev biryar stendin ka ez tiştê li cem min hiştine ka ez wan bibim û bera wilo bimînin û bera yanî întîqam e yani yek dixwazin bikujin meqûl ez perî lê vegerînim Belkî ême em newlon lê belê pêxember pêxemberê Xwedê Xwedê Tealayî xwedî exlaq e. Ji Elî got got ev emanetê wan ma enu ewqa tadiyel jî li min kirin her yek bera emanetê wî destî wî bikê. Belê Seyda tişkî din jî yanî mirov ji va derzê koçberiya pêxember ya ku mirov jê sûd digire. Me fêrî tiştekî giring dike. Ew tiştaya dema ku tu li bin înayeta îlahî de yî û tu dozekê rabûyê ew dozaya Belê sê. Dozek xwedayî ye. Tu ji xelkê dibê xwedak heye, xwedanê vê gerdonê. Belê. Olek heye navê wê îslam e xwe lê bigirin. Yanî ev jî wek gotî yek ji wa derzin ku mirov jê sûd digire, dema ku mirov bi Xweda re be gerek mirov hesabê tiştekî neke. Dema ku mirov Xweda re bê gerek mirov hesabê tiştekî neke. Lora dema ku tu bi Xwedê re bê Xweda li pişta te be û wextê ku Xweda li pişta te be ji kî re heye dijminaya te bike. Te evaya çilo di wê koçberiya pêxember de dît seydayê me. Taban di vir de tiştê ku me xwendî yanî tiştê ehdasê ku pêxember bi pê re çêbûyîn giş bin înayeta Xwedê Teala bû. Rast. Lewra Xwedê Teala tekefful bû bi hifza pêxember ji çi kesê ku dixwest bigihê merhela nû pêxember bê kuştin yan wê bikujin. Bi rastî merhela hicra fetra hicra hedesê hicra bo ev bûyer gelekî hesas bû dema ku pêxember ji mala xwe derket bi şev bû. Taban ne tirs bû ha. Yên belkî ana bêje çima wilo pêxember hêdî hêdî derket mesela pêxember ne mesela tirs bû. Lê berê ku pêxember wilo kir mana wê li dû pêxember çi yek mewqifek wilo nêzîkî vê mewqif wê ew jî wek pêxember bike ê ma ew ne wek pêxember e. Pêxember wilo kir Xwedê Teala hifza wî kir. Ev insan ne wek pêxember pêxember erê yanî bi cesed yek bû lê berê ummetek bû pêxember aleyhissalatu vesselam. Nedixwest pêxember ev tişt bibi sunnet li dû wî. Ji ber wilo pêxember ev tiştê go me dî textît, esbab anî pêxember aleyhisselam ji bo alem jî timî hayê xwe ji xwe hebin û hesabê xwe bikin di merselê ê go nêzîkî vê merselê bin. Ev yanî înayeta ku Xwedê Teala hifza pêxember pê kirî, wek Xwedê Teala di Qur'ana pîroz dema ku behsa hicrê bû ez bêjim Xwedê Teala ji pêxember aleyhî selatû weselam got, Illa tensuruhu feqed neserehullah iz exrecehu'llezîne keferû thaniye ithneyni iz huma fil gar iz yeqûlu li sahibîhî la tehzen innallahe me'ana. Kî bû? Li gor tefsîr Ebû Bekir Sidîq radiyallahu teala anhu. Dema ku Pêxember aleyhîsselatu weselam meşiya gihan ew ew kehf Gar Thewr dibêjin. Ew ciyekî tije me'r bû, tûpişk bû. Derbas bûn wê de ew jî ehlê Qureyş gihan devê yanî li gor ciyê lingê wan meşiyan dibêjin. Gihan devê ew şikefta han rabû Ebû Bekir ji Pêxember aleyhisselam got, got ya Resûlullah got ana her yek binere bin nigê xwe wê me bibîne. Bi rastî tirsiya ser Pêxember. Yanî ser Pêxember tirsiyan wê bê kuştin ya te'de li Pêxember bê. Rabû Pêxember ev gotin ji Ebû Bekir got la tehzen innallaha me'an. Însanekî got Xwedê Teala pêrey bera dinyayê giş lê bicivin. Karin tişkî jê bikin. Ebeden ev quwetek îlahî, xwedayî. Ev însan Xwedê Teala pê re yî. Çi qeyse textît li cem wan hebûn, çi qeyse mesela quwet û hêz li cem wan hebû lê belê tiştê wan giş xirab bû û a pêxember çêbû giha Medînê û ev ummeta îslamê ava kir û heta piştî 10 sal pêxember vegeriya Mekkê û yanî çi tiştê pêxember dixwest Xwedê Teala jêr heqa çima? Lewra pêxember bi Xwedê Tealayî û îman û bawerî li cem wî heye bi Xwedê Teala, Xwedê Teala jî pişta wî. La tehzen innallahe me'ana. Di vir de gelek ayet di vê manê heye. Innallahe me'ellezîne etteqew ve hum muhsinûn. Ve men yetewekkel alallah fehuve hesbuh. Pêxember aleyhisselam ji Ibn Abbas car ihfazillâhe yehfazk. Evana mana wê ku ayet bi hedîs bi çi bi însanê ku bi Xwedê Teala Xwedê Teala jî pêre yî. Timî yanî gotin ser ziman em tînin û netirs madam Xwedê Teala bi te re yî netirs. Lê berê kînga mero tirsi dema ku însan berê xwe ned Xwedê Teala berê xwe bide hêz û quweta xwe ez xwedî aqil im niza xwedî çi me xwedî mal im xwedî li nefsa xwe îtîmad dike. Got însan li nefsa xwe îtîmad kir û Xwedê Teala ji bîr kir, ev însan dimîne ew nefsa xwe. Di vir de Xwedê Teala terka wî, ê ku Xwedê Teala terka wî dike, dikeve helakê. Rast e jî û her jî wek gote anî ziman. Ew însanê ku bi Xwedê re bê ji dil wê Xwedê Teala jî piştgiriya wî bike. Wek ku ev ayetê pîroz te anîn ziman, her wiha ew quwêtiya pêxember silavên Xuda lê dema li bira li Kuramê xwe kir, dema ku însan di riya Xwedê de bê, di karê wî razîbûna wecê Xuda be, wê Xwedê Teala jî li vî însanî miqate be. Ji xwe wek got anî ziman hedîsek din jî heye dibên belkî hedîsek qudsî jî heye bi vî awayî dibê wextê ku mirov gavekê bosekê bi ser Xwedê de tê Xwedê Teala bi gazekê bi ser mirov tê gavekê Xwedê Teala bi deh gava ê bi meşê bê Xwedê Teala bi bazdan yanî Xwedê Teala minêkar e ku piştgiriya mirov bike dema ku mirov berê xwe bidê razîbûna Xuda dema mirov piştgiriya xwe bi Xwedê bike îca ew însanê ku wek gotî Di riya Xwedê de bê, însanekî qenc be, paqij be, serrast be, oldar be û nêta wî razîbûna wecê Xuda be, tu hedîs bêje kuntu sem'uhu we basaruhu we yeduhu yanî wê Xwedê Teala vî însanî biparêze. Îce wek ku Hezretê Eba Bekir radiyallahu anh tirsa wî ji li ser Hezretê Pêxember bû, neketibû xema Xwedê. Ketibû xema taya pêxember de û ev însanê hema li ber nigê xwe min Xwedê giravî bibînin. Xwedê giravî teyid em hê nesîbê me çênebûye em neçûne wê deverê. Em ji Xuda bêvîne ku ez û te her du jî em herin hecê û em wa devera bi çav bibînin wek gotî dîtina çava qiniya ta dila dilê me û çavê me bi wa devera şaş be dibê ew xar sewr jî ne cîkî wilo asê ye. Yan cîkî wilo belkî riya du kesa sê kesa tê nîne li gor ê go çûne tê de direk esnet kirine wek gotî cîkî go pêxember Xwedê de parastiye. Lê belê tê naskirin ku Xwedê Teala ew parastiye ji îmana xurt. Lê belê em behsa koçberiyê dikin. Koçberî bi wek gotî bi fireyî tê naskirin. Lora ew kesê koçber, ew kesê ku pişta xwe daye guneha jî jê tê naskirin û berê xwe daye qenciyê. Ew kesê ku ji guneha, ji xerabiya koçber bû, berê xwe da razîbûna Xuda. Xerabî avêt pişt xwe, berê xwe da karê pîroz û paqij. Tu vê yekê çawa dibînî? Seydayê min. Taban Seyda di vir de yani li gor kitêb dibêje taban meşayixê me dibêjin tiştê me fêm kirî ji ev bûyera hicra Pêxember aleyhi salatu vesselam dikin inu hicra di beşin di new'in dibêjin el hicra el mekaniye û el hicra zemaniye. Hicra mekanî yani girêdayê bi cî insan ji welatê xwe here Xaseten ku ew welatê ku ew tê de bû nikarîbû meselen îbadeta Xwedê Teala bi rengekî wilo mirtah bike, te'd, zulm û eziyet dî. Evaya muttar ku ji welatê xwe, ji erdê xwe derkeve. Kes yanî mustehîl ku ana tu ji însanek tu bê cem însanek tu dixwazî ji erdê xwe welatê xwe derkevî wê ji te re bêje mustehîl ez erda xwe welatê xwe nadim bi dinyayê giş. Lê belê çima wê derkeve? Mana ê tiştên çêbû heta hişt ku giha merhelakê ji vir de wek meselen bêjin ehlê Efrîn çima ji Efrîn înşallah Xwedê Teala bik nesîb û vegerin erdê xwe welatê xwe û hakeza Serêkaniyê Girêspiyê ev ewqa erd çi ji ber zulm û teediyet dîtin nema karîbûn li erdê xwe bimînin li welatê derketin ji wê de newlo Pêxember aleyhi selatu weselam Ewqa zulm û te'diyet, te'diye, zulm û eziyet dî, Pêxember ji erdê xwe, welatê xwe derket. Ev jê dibêjin hicra mekanî ye. Ev hicra mekanî ye girêdayî bi cî, ez gelek rengê wê jî hene. Hinek derdikevin meselen ji bo bêtir perî wî çêbibe. Hinek derdikevin ji bo siyaha em bêjin. Evaya beşek e. Ê ku girêdayî bi hicreta Pêxember in û Pêxember dev ji erdê xwe, welatê xwe ji bo Xwedê Teala kir û talî Xwedê Teala wek dibê mizgînî dayî vegeriya erdê xwe, welatê xwe bi Îslamê. Lê belê a mefhûmê herî firetir ji hicra bêjin hicra ê girêdayî bi dem, bi zeman. Evaya hed jê re tune yî. Teban ew hicra han nema. A ku însanekî ji erdê xwe, welatê xwe derkeve ji bo îman û bawerî ew nema teqrîben. Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam gotî, La hicrete ba'del feth. Piştî ku Pêxember vegeriya Mekkê û ehlê Mekkê jî bûne Misliman. Pêxember got mesela hicra nema. Lewra Mekke û Medîne her du bû erdê musulmana û li mêj dikin û rojiya xwe digirin û tiştekî tune yîn. Ji ber wilo pêxember got la hicrete ba'del feth. Lê belê pêxember çi got? Got innema huwe cihadun we niyye. Cîhad yanî însan li ber xwe bide, timî çavî li tiştê qenc bi, çimî timî çavî li tiştê yanî baş bi û nî nêta însan lazim paqij bi. Di vir de pêxember bala me dikişînin û lazim însan timî nêta rast li cem wî heye, Innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Bi xwe ev hedîs di mersela hicrê de bû jî. Erê sedeq. A mersela wek me got hicre zemanî ye yanî evaya timî mewcûd heta roja qiyame heta roja roj. Ewaya tê bi mana ino însan çi tiştê xerab lazim dev jê biqere. Çi teb'ekî ne baş lazim dev jê biqere. Ev hicret. Got îro ro teb'ek min ne baş e ez terka wê bikim ez muhawele dikim ino ez xwe xilas kim ji vê teb'an ev hicret e. Tiştekî ne baş bi guneh, measî min terka wê kir ev jê dibêjin hicreyî. Min hicra ev hecra van guneha kir min berê xwe da Xwedê Teala. Hecra ew teb'ê ne baş min berê xwe da teb'ê qenc û baş. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje El muslim men selime el muslimûne ew nas min lîsanîhî we yedih. Însanê musulman kî? Pêxember gotî, Ku însanê musulman dixwazin nas bike, biner. Ew însan ku alim jê razî ne, zulm û te'de li alemê nake, mana ew musulmanê rast e. Di vir de pêxember di nefsa hedîs jî dibêje, Wel muhaciru ma hecera ma neha Allahu anhu. Pêxember yanî ecra hicret hingî mezin e, pêxember dibêje însan dixwaze bigihê ew ecr, ew sewab, Lazim ev însan çi tiştê Xwedê Teala jêr gotî nêzîk nebe, xwe nêzîkî ev tişt neke. Çi tiştê Xwedê Teala jêr gotî berê xwe bide tiştê baş û qencî, berê xwe bide tiştê baş û qencî, ev însan ecra wî wek ecra ew însanê ê ku hicra Pêxember aleyhîsselatû wesselam re kir. Ji ber wilo jî hedîsekî din Pêxember aleyhîsselatû wesselam dibêje, El-îbadetu fil herc ke hicretin îleyh. Însan di dema ku alem meselen Xwedê Teala ji bîr dike, nema alem haş Xwedê Teala heye. Guneh pir dibe. Guneh pir dibe di merselek meselen gelek bawerî kêm dibe. Aywa dibê însan di vê dema han ku berê xwe bide Xwedê Teala û qenciya bike û îbadeta Xwedê Teala bike, dibê ev însan ke eno hicret mir bikî dema ez çûme ji Mekkeyê heta Medînê. Maşaallah maşaallah. Wellahî Seyda ev tiştê ku tu dibêjê bi ziman hesan e, gerek her yek ji me ji vê kêlîkê de rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke. Rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke. Li qenciyê Xwedî derkeve, li karê pîroz û paqij Xwedî derkeve, ew karê ku Xwedî Teala jê hez dike û jê razî ye û hefza xwe ji gunaha bike û jê dûr bikeve wa bihacirîne ji wa koçber bibe. Bi vî awayî wê mirov di bin înayeta Xuda de be. Wê destê Xuda li ser mirov be. Dema ku mirov di bin înayeta Xuda de be, ji kêr heye dijminaya mirov bike, Welehu cunûdus semawatî wel ard, madama Allahu me'ana femen aleyna, welehu cunûdus semawatî wel ard. Û gotina tey dawî Seydayê me lora xeleka me bi dawî dibe. Gotina tey dawî tu ji beşdar û temaşevana re karê çi bêjî? Bi Xwedê tiştê dawî em dixwazim bêjin, ez ji xwe re dibêjim, berî hemû tişt ev salekî nû yî. Xwedê Teala bike înşallah salekî xêr û wek dibê alem giş xêr û xweşî bimînin înşallah. Lazim însan timî hesabê xwe bike ino rojekê heyî wê ji vê dinyayê bar ke. Ev jî hicret e. Hicretekî ji dinyayê heta axiretê mirin em dibînin. Ji ber wilo timî însan Berê xwe bid qenciyê. Di nav zarokê xwe, di nav cîranê xwe, di nav miletê xwe, erdê xwe, welatê xwe çi tiştê qenc bera dest pê bike, lewra rojek heyî wê ji vê dinyayê bihacire, berê xwe bide tirba xwe, axiretê. Dilovaniya Xwedê. Gelek spas Seydayê Mele Silêman. Te xeleka me zengîn kir bi va peyv û gotinê xwe yê xweş, bi van ayetin rehmanî her wiha bi quwetiyê pêxember di mijara me de te xeleka me zengîn kir, em gelekî spasiya te dikin. Belê beşdarên. Hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.